Çarpênc neqil min dixin bi emrê min bû 80 sal e babo. Ev tiştî nemayî dikin. Belê temaşevanên nêja îro dema em bi şervanên Yekîneyên Parastina Gel YPG û YPJ re li taxa Heyderiyê digeriyan em aniha rastî bûyereke bi êş hatin temaşevanên nêja dema çeteyên Koalîsyona Niştimanî ya Sûriyê li taxa Heyderiyê bûn welatiyê bi navê Xelîl Elî ku temena xwe 80 sal e temaşevanên nêja zêdetirî 20 çeteyan lêdane ku hîn jî ev dîmenên ku lêdanê li ser rûya wî xuya dike. Em jî pirsin ku çima van çeteyên koalîsyonê tevî ku temena wî ya mezin jî lêdane. Belê mamo çima van çeteyên koalîsyonê li te dan? Ci van çeteyên Ceyş Hor çima li te dan? Çeteyê Ceyş Hor zilmete pir li me kirin. Ku hûn kurmanc in, min got em kurmanc in. Pir li me xistin. Bû çar pênc neqil min dixin bi emrê min bû 80 sal e bavo. Tiştî nemayî dikin. Xwedê û pêxember ji we razî be. Xwedê û pêxember Rebbî xwe Xwedê li destî xwe ser we re bigire. Xwedê û înşan nevê derê em ji zilmetiyê xilas kirin. Nan tune em bixwin di sê meh ne. Nan tune ne bes em tenê. Mentîqeyekî hoqa se tişt veşartibûn li vê mentîqê têra têra sê sala hebû. Zilme te pir bû bavo, paşekê ê me va miletî me yê kurmanc li al vê derê cem me haretê teqrîben pênc şeş mala kurmanca şewitanin. Me çû go xeyo min go malê layê birayê min şewitandin min go xêr û niha nedikin. Min go min go teyê min go çil ser min dîne min go her çend ra min go se dikin dibê tu kurmancî min go ma ev bêj me ne kurmanc im ez kurmanc im. Eslî xwe henda nakim min got heger mixin min bikujin eslî xwe henda nakim ez kurmanc im. Ez neketimê a zilmetil min anîn hatin bes husn kê bêm çi. Ya pakê tişta min destî Xwedê ser me re girt ne bes em tenê. Çiqasê vê mentiqê erab derdûnî kulfetê min rabû deng kir deranekî bi kurmancî nizane kulfetî min deranekî deng kir min got te fehm kir Xwedê û pêxember jî yepekê hazir be em ji ser zilma xilas kirin zilmetiyê me dî kesî nedî nehane law nehane law zêde zilmet li ser me dikin xeyo pir zilmetiyê me kin dikin ba kurmancî. Xwedê ji me re qapî Xwedê vebû ji me re ji me re û ji herekî re.